Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di sûrê Muzzemmîl ayeta 80 de got, Estaizu billah, Wezkur îsme rabbike. Navê Rabbê xwe, îsmê Rabbê xwe zikr bike. Ji Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re got û di şexsê wî de ji temamê ummetê re, temamê Mislimana re. Gelî temaşevan hêja guhdarin ezîz. Malûm e dema ku em guh didin ayetê Rabbê xwe, hedîsê Pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam, em fêm dikin ku dinya ti qîmeta wê tune ye. Lê belê mixabin ew xemla dinyayê, ew şewqa wê ya darawîn me dixapîne. Lê belê ewan însanê ku bi zikrê Xweda meşxûl in, ew însanê han naxapin bi vê hîle û pîlê dinyayê. Ew însan dizanin ku Rabbê alemê zikirkirina wî ku însan daîma bi Rabbê xwe re be, ji temamê zengîniya dolemendiya dinyayê bi qîmettir e. Ji bo vê yekê ye Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Eddunya mel'ûnetun mel'ûnun mâ fîhâ îllâ zikrallah we mâ wâlâhu we âlimen we muteallima. Gotiye çiştê dinya di nav dinyayê de û çiştê ku ji bo wê ne û di nav wê de ne tev bêqîmet in. Îlla zikrallah, zikrê Xweda bi tenê. Eger ku hûn bizanibin çi bi qîmet e di dinyayê de, tiştê ku tê de dinya, zikrê Xweda bi qîmet e. Û ew çiştê ku Nêzîk însan nêzîkatiyê bal Xweda ve dike. Tiştê ku nêzîka însana nêzîk din bal Xweda ve ew jî bi qîmet in. Ya dî jî însanê alim ew alimê ku ilm însana dine hînkirin û ê muteellîm ewane ku kê ku ilm jî hîn dike. Ji bo vê yekê yanî dinya Li ber çavê me çiqas bi qîmet e. Lê belê ev dinya hayê ku em bêjin li ber çavê me bi qîmet e. Em tev jî yani malûm e hêjêkirina malê dinyayê di dilê însana de heye. Ev jî neyê şaş fehm yani şaş neyê fehmê. Em nabêjin em bêjin destê xwe ji dinyayê bikişênin û wek hinek dibêjin tiştekî ew nekin. Em vê nabêjin. Lê belê em bizanibin ev malê dinyayê ji bo çi ye? Em bizanibin meqsed û mirada me çi ye, armanca me çi ye? Yanî em bizanibin zikirkirina Xwedê, evdêtiya wî ji her tiştî bi qîmettir e. Malûm e ayetek di Quranê de heye, dibêjin ayeta kenzê. Kenz mana xizne ye. Tê di mala civîna zêr û zîva. Sûrê Tewbe ayeta 34 de Rabbê Alem dibêje Seîd Bîllah Wellezîne yeknîzûne zehebe wel fidde Ewanekê ku ji te re bêjim yanî zêr û zîv wisa dicivînin top dikin û di riya xwe de nadin, behsa wan dike. Ji Rabbê me subhane ayet dewam dike dibê wê rojê bi wan zêr û zîva ji eniya wan rex kêlekê wan têne daxkirin îla axir layê. Ji malûm ev ayetek wisa giran e. Bi dema ku ev ayet derdikeve eshabî û digel pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam cîkî ne ev ayet derdikeve wisa di seferekî de ne. Îca hinek eshabî dibêjin dibêjin unzile fi zehebi wel fidde ma unzile. Bê ji xwe weke bêje yanî ev ayet de hate nazilkirin îcar ji îro pêşika me çi bikine ji vî malê dinyayê. Lew alimna eyyul mali xeyrun fenettexidehu. Eger me bizanibûya kîjan em bêjin mal bi xêr e me ew ji xwe re girtibane. Çi bi xêr e? Feqale Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got, Afdaluhu ê herî ku bi fazîlet e bi xêr e lisanun zakir ew lîsanê ku daîma bi zikrê Xweda ve meşxûl e we qelbun şakir ew qelbê ku daîma şikriya Xweda dike we zewcetun mu'minetun tu'inuhu ala îmanihi û ew zewca ew pîreka hermeta ku ez ji te re bêjim yanî alîkariya zilamê xwe dike Ji bo em bêjin îmana wî nakê alîkariya wî dike ha ew nakê jî ew nakê jî em bêjin bi fez ew ew malê ku em bêjin bi xêr ha ev nakê dikeve wî qism yanî. Eger ew malê bi xêr dixwazin malê herî bi xêr ev e dolemendiya herî mezin ev e gotiye pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Êdî malûm e Ti carna hene kêr hene kêr. Ti dî her du aliyê wa jî tûj in. Temam malum e eger ku alîk tûj be însan kare em bêjin yanî îstimala wê nakê sehl e, hêsan e. Lê eger wisa zehf tûj be her du aliyê wê jî wisa bibirin însan xwe jê muhafazekirina wê nakê her kerî dikare cîkî xwe bibirî. Îca ev nîmetê dinyayê jî Her wiha weke wan kêrê got her du aliyê wa ji tu ji lazim e dayma tu guhdar bî. Ji te re bêjim tu sa tu hişyar bî da got tu cîkî xwe em bêjin yanî tu ewk nekî tu jê nekî. Ca malûm e eger ku însan daîma bi vê dinyayê meşxûl be Rebbê xwe bîr neîne zikir neke ew însan Weke em bêjin nava behrekî de, di nava keştiyekî de, gemiyekî de be ku em bêjin hema li vî yalê wî yalê here were bi vî şeklî yanî xwe winda bike her an her kerî kare em bêjin noq bibe ha bi vî şeklî ew însan di nava talûkeke mezin de ye. Îdî ev menfîetê dinyayê, malê dinyayê ji te re bi vî şeklî weke jehrekî ku bikeve nava bedena mirova însana îfsad dike. Ca Rebbê Alemê dibêje, Estaizu billah, I'lemû ennemel heyâtud dunya le'ibun ve lehvun ve zînetun ve tefâxurun beynekum ve tekâthurun fil emwâli vel ewlâdi Kemetheli geythin a'cebel kuffâre nebâtuhu thumme yehîcu feterâhu musfarra thumme yekûnu hutâmâ ve fil âxireti azâbun şedîd. Gotiye ev xemla dinyayê, ev em bêjin leystika dinyayê, ev ji te re bêjim fexra bi dinyayê, Ev nakê yanî ev nakê fexrek e û ji te re bêjim yanî însan ku wisa peznê xwe bide bi malê xwe bi zarokê tiştekî wisa ye yanî. Dibê ev nakê mesela wê mesela vê em bêjin fexra dinyayê û hicekirina mal û ewlada û ev zîneta wê ev leyîstika wê nakê dibêje her wekî çawa ku em bêjin baran Tê di nava li erdê dixe û em bêjin bi wê baranê şînayî çêdibe wiha. Ew cotkar çawa pê kêfxweş dibin. Ê paş pişt dimêjene ku wa ew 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 şînayî wa wisa zer bûn, hişk bûn, pûç bûn, çûn, bûne çop. Çawa wisa em bêjin ew dibe. Ev malê dinyayê jî ev fexra bi malê dinyayê mal û ewlad jî wiha ne. Erê belkî vêga ber çavê we şîn in. Wisa em bêjin xweşik in lê belê rojek jî ew jî ew ê herin. Yanî dem boriye ne baqî ye. Ji bo vê nekê rabin win riya Rebbê xwe terk nekin. Ji xwe Rebbê alemê sûre Munafiqûn ayeta niha ye Estaizu billah. Ya eyyuhellezîne âmenû, Ey gelê wan kesê îman anîne, bawermend, la tulhikum emwâlukum we lâ ewlâdukum an zikrîllah. Ve men yef'el zalike fe ulaike humul xasirun. Ey gelê wan kesê îman anîne! Malê we û zarokê we bere men'a we ji zikrê Xweda nekin. Ew ê ku wiha bike, Ve men yef'el zalike fe ulaike humul xasirun. Ewanekê ziyan kirine, zerar kirine. Îdî malûm e hinek jî hene vê zanin, zanin ku malê dinyayê em bêjin wî ji rê derdixe û em bêjin xapînoke ev dinya henekê. Lê belê dîsa jî muwafeq nabe, zehf dixwazin lê belê ew hicrêkirina dinyayê li ser we xelebe tê bi ser dikeve û malûm e carna poşman dibin dixwazin xwe jê xilas bikin. Rebbê alemê evan însanê ku Bi vî şeklî em bêjin yanî dixwazin ku em bêjin tiştna bikin lê belê ji ber ku ew hicrekirina malê dinyayê bi ser dikeve ji ser em bêjin wê eşqa wê îbadetê îca malûm e yanî carna lewmê li xwe dibêje çima ez wisa dikim falan. Rebbê alemê ji bo van însanan dibêje wela uqsimu bin nefsil lewame ewan însanê Xwediyê nefsa lewame ne. Yanî ewan însanê ku ji wa tiştê ku kirine em bêjin neqenciyê ku kirine poşman dibin û li hemberê emrê Rebbê xwe ku kêmasî û qusûrê xwe tênine ziman qebûl dikin. Ha Rebbê alemê ji bo van însana wiha dibêje, dibêje ewan însanê bi vî rengî yanî malûm e yanî her însan jî hinek însan hene karine bi nefsa xwe. Weke weke siwarê hespekî li nefsa xwe siwar dibin, nefsa xwe bibine ku dikarin bibin. Nefsa wan heke bê izna wan nikare gavekî bavêje. Hinek însan jî qe nikarin, hinek însan jî weke vî qismê siya. Carna dikarin, carna nikarin. Lê belê ev însanan îman bi mu'min in, bawermend in, pey re jî poşman dibin. Êdî gelê temaşevan hêja guhdarên ezîz, lazim e Lazim e em li dor razîbûna Rebbê xwe em bigerin, em wî razî bikin ji xwe. Ji bo vê yekê jî, ji bo vê yekê jî lazim e em bêjin em nefsa xwe ji van xwestek û van ew ke em bişon. Ha dema ku em wiha bibin, wê hingî qelbê me rehet bibe û Rebbê me ji me razî bibe. Ku Rebbê me Azze we Cel Sûrê Fecr ayeta dawî dibêje Estaizu billah Ya eyyetuhen nefsul mutmainne irci'î ila rabbiki radiyeten merdiyye fedxulî fî ibadî wedxulî cennetî Dibê ey ey ew însanê ku Yanî wiha gihîştiye huzûrê qelbê mutmeîn bûye. Dibê tu ji wî razî ew ji te razî. Vegere bal wî Rebbê go tu jê razî ew ji te razî ye. Bikeve nav wa îbadê îbadê min. Bikeve cenneta min go Rebbê Alemîn wiha ji wa re dibêje. Dî malûm e Mewlana Xweda jê razî be. Mesnewiya xwe de behsa Em bêjin wisa meselekê dike. Tên malûm e hicêkirina eşqa navbera Mecnûn û Leyla zehf meşhûr e. Dibe rojekî Mecnûn dibihîse ku Leyla ji te re bêjim ew ê here cîkî. Ketiye re ew here cîkî. Mecnûn dibihîse ji bo xatirê ku Leyla bibîne li devha xwe siwar dibe û derê. Malûm e qonaxa zehf mesafeke dirêj e. Dibe dema ku Mecnûn li ser devaha xwe siwar dibe çavê wî têne girtin dikeve xew de hinekî. Çavê xwe vedike lazim e ku mesafeke zehf dirêj çûbe. Di meyzine ku vegeriya malê gundê xwe. Allah Allah ev çawa çêbû. Careke dî careke dî tu nabê ev deveha han dibê ji te re bêjim zaye û zaroka wê em bêjin çêliya wê nekê heye bêriya wê dike ser wê dikale vedikere. Ca Mecnûn jî çiqa berê wê dide wê dirê ew jî vedikere. Dibe Mecnûn ji devehê re dibêje bê wa devehê. Dibê wela ez û te em nikarin bi hevdû re hevaltiyê bikin. Dibê meqseda min Leyla ye Ya te jî zaroka te ye. Ez berê xwe dime wir, tu berê xwe dide wê dirî. Yani rêya me ne weke hev e. Tu here bi riya xwe, ez jî bi riya xwe. Îdî di vê mesela han de Mecnûn. mana ruhaniyetê ye, deveh jî mana nefsaniyetê ye. Yanî lazim e însan însan ku eger ku tu mutleq tu aşiqî Rebbê xwe bî, lazim e tu ji ji dev ji nefsa xwe, dev ji hewa xwe tu berdî. Eger însan ne wiha be, yanî ji Rebbê xwe gafil bimîne, zikrê Rebbê xwe pêk neyîne, weke vê mîsalê, yanî ew ê ew ê yanî ji rê derkeve. Ji te re bêjim lazim e ji bo xwe bige bigihîje meqsedê, ji wan xwestekê nefsa xwe xwe bişogo da bigihîje meqseda xwe, armanca xwe. Êdî ji bo vê yekê ye Rebbê Alemê di ayeta kerîme de got ku Rebbê xwe zikir bike, bi eşq û bi xuşû Rebbê xwe zikir bike. Ji te re bêjim ewan taet û îbadetê ku tu dikî bi vê eşq û bi vê baweriyê bike ku Rebbê xwe daîma bi bîr bîne. Ew eşq bere ji te re hebe bikeve qelbê te, hişê te ser vê be. Ya na eger ku hema em bi tenê zikir, em bêjin dubarekirina çend elfaza em bizanibin, Em bi ne vê eşq û baweriyê em nekin ew zikir feyda we neke em nabînin. Erê rast e em xwedan xêr dibin lê belê malûm e meqsed ji zikrê guherandina heyata însana ye, ehlaqê însana ye. Eger ku wiha ye eva em bêjin 20 sal, 30 sal, 40 sal em li mêj dikin. Gelo çima em baş nabin? Çima ehlaqê me naguhere? Tê malûm e li me jî zikr e. Çima em naguherin? Çima heyata me de guherandinek çê nabe? Ha? Ji ber ku ne bi vê, ne bi vê bawerê, ne bi vê eşqê ez ji te re bêjim em zikrê Rebbê xwe dikin. Ji bo vê yekê kêmasî dikeviyê de. Ji bo vê yekê ew guherandin, ew înqilab di heyata me de, jiyana me de nayê xuyakirin. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz îdî Rebbê Alemê ji pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam re got, Wezkur îsme Rabbike, tu navê Rebbê xwe zikir bike, navê wî pêk bîne, bîr bîne. Yanî bi heqîhî ez ji te re bêjim Rebbê xwe bifikire, tefekur bike, bi tenê ser ne ser bere ew nav gotina wî ne bi tenê ziman, bi ruhê xwe, bi bedena xwe, bi heyata xwe tu wî pêk bîr bîne, tu wî zikir bike. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke tên bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetî Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.